Di payîza 1977 da du keştên fezayî bi navê Voyager bo peyvîrên gelek girîng hatin şandin. Voyager 1 û Voyager 2. Peyvîra wan her du keşteyên fezayî bi kurtasî him lêkolînkirina pergala ango sîstema rojê him jî lêkolînkirina sînorên sîstema rojê bû. Ew her du keşt bi nav keşt Amûr an jî roketên ji aliyê mirovan ve bo fezayê hatine şandin da yên herî dûr bixwene. Ango keştên ji Dunyayê û rojî dûrtir ev in ku ji aliyê mirovan ve hatine şandin. Voyager 1 niha di derdora 23 milyar û nîv, Voyager 2 jî 19 milyar û nîv kilometre ji me dûr ketine. Voyager 1 di saetê de di derdora 61,500 kilometre rê diçe ku ew leziya han ango surata han bo me tiştek gelek hecibe. Lê bi rastî di kozmosê de hiç e. Tu tiştek nîne. Lewra gorî leziya ango surata tirêjan an jî surata roniyê ew tenê di saetê de 0,005 e. Ango heka em Voyagerî û tirêjek bidin ber hev, mirov dikare bibêje ku Voyager wek kusî ye. Lê li aliyê din Voyager bi vê leziya xwe ango bi leziya di saetê de 61,500 kilometre saetek de dikare carek û nîv derdora Dunyayê bigere û tu Amûr an jî erebe li ser Dunyayê tune ku tu carî bigêje vê leziyê. Kurtasî gorî Amûr û derfetên me yên li ser Dunyayê Voyager gelek bi lez e. Ka dibêjin füze ye. Lê gorî qanûna kozmosê û leziya tirêjan jî kusî ye. Ka hinek rawestin û li ser bifikirin. Her du Voyager çiqas ji Dunyayê dûr ketine. Gorî hesabên teknîkî her du keştên Voyagerê niha derbasê heliosferê bûne ku ew ji aliyek ve tê wî wateyê ku her du Voyager sîstema rojê terikandine. Bi rastî ev sînor jî zelal nîne, gelek pispor dibêjin ev sînora sîstema rojê ya dervayî ye, lê nayê wateya xilasbûna sîstema rojê. Loma her du keşt hîn 300 sal şûn da dê bigêjin ewrên ortê ango ort kulûdê. Ku ew kembera ewrên ortê wek çepera herî derva ya sîstema rojê tê hesibandin. Ango her du keşt hem ji sîstema rojê derketine hem jî bi hesabên teknîkî hîn 300 salên din dê bi temamî sîstema rojê biterikînin. Ka bifikirin çiqasî dûrin û 5 salin di rê ne û bi leziya saetê de 61,500 kilometre rê diçin ango serî hildane diçin, lê hîn jî di sîstema rojê de ne, lê gorî hinek hesaban jî êdî ew çend salên derbasê qada navsêtêrkan ango interstellar bûne. Bi milyar caran ji qersê heya Kirmanşanê herin û werin. Heke em lê we têr bike tavî. Ka bi milyar caran Kurdistanê ser û bin bikin. Belê ev her du Voyager 5 salin ew qas rê çûne û hîn jî diçin. Ya başî niha dev ji hesabên matematîkê astronomiyê falan berbidin, ew gelek tiştên zor û zehmetin. Belê her du Voyager di rêwîtiya xwe ya 10 salan da gelek agahiyên balkêş bo Dunyayê şandin. Wek mînak cara yekem fotograf û agahiyên derheqê planetên Jupiter, Saturn, Neptun falan da ji wan keştan hatin hilgirtin. Niha çima behsa van Voyageran dikim? Derdê min bi rastî parvekirina agahiyên teknîkî yên derheqê wan keştan da nîne. An jî axaftina derheqê kozmosê û gerdûniyê de jî nîne. Lê dema Voyager hatin şandin, li ser wan plakên zêrîn bicihkirin ku dixwazim li ser vê meseleyê biaxivim. Gorî hesaban derdora 40,000 salan şûn da, belê 40,000 salan şûn da, dê Voyager 1 bigêje stêrka bi navê Gliese 445 ya rastî qasê 1,6 salên tirê jî dê di nêzîka vê stêrkê de derbas bibe ku ew bi hesabê kilometrê gelek dûr e. Lewra salek tirêjan tê wateya derdora 9 trilyon kilometre. Heta mirov dikare bibêje 9,46 trilyon kilometre. Wisa tê qebûl kirin. Lê bi rastî tê gotin ku tu armancek an jî hedefek Voyageran tune ye. Hema ji hevsar filîtîne serî hildane û diçin. Heya dikarin evên agahiyan bişînin ku gelek kêm û zehmet bibe jî hîn jî dişînin. Li aliyê din wê di demek kurta mîsyona wan xilas bibe û êdî gorî derfetan dê agahî ji wan neyê girtin. Ew jî dê biçin heya ku li ku rastî çi hatin. Lê kesên wan keştan şandin bo dawiya rêwîtiya her du keştan hinek hezirtî jî kiribûn. Gorî wan dibe ku rojek ji rojan Voyager di rêwîtiya xwe ya belengaz da li cihek gerdûnê rastî hinek an were. Kî ne ew hinek? Nizanim.
Kesên wan keştan şandin ez jî nizanim. Lê dibêjin dibe ku kesên fezayî hebin. Belkî bişibin me, belkî tu eleqeya xwe bi me tunebin. Belkî rojek ji rojan şaristanek li cihek cuda yê gerdûnê rastî Voyagerî werin. Bo wê kesên Voyagerî şandin hinek agahiyan şandin. Belê plakên zêrîn ên bi keşta Voyagerî ve hatin daliqandin ango montekirin meşhûrin bi nav û dengin mabesta vê podcastê jî ew plakên zêrîn in. Di salên 1970yan de tişta popüler plak bûn. Bawer bikim gelek kesî dî nizanin plak jî çi ne. Plak amûrek bû ku bo müzik felam dihatin bikaranîn tiştekî girover û pane ya starec jî çi agahiyan didim ha. Lê niha mesela em êdî müzîka li ser platformên dijîtal an jî bi amûrên dijîtal li her derê dikarin guhtar bikin. Lê salên heftê de teknolojiya ew qas pêş neketibû, encax plak hebûn. Dema keştên Voyager xwastin bişinin fezayê komisyonek ava kirin ku serokê wî komisyonê jî Carl Sagan bû ku mirovek dema em behsa fezayê falan dikin gelek navdar e û xwastin bi Voyageran re hinek mesaj û agahiyên derheqê mirovahiyê û dunyaya wî jî bişînin. Ji kî re kê re hema kî û kê rastî Voyagerî hat bo wan. Berê çi qeyd kirin li ser van plakan? Ji dar û beran heya anatomiya mirovan 115 wêne li ser plakên zêrîn hatin qeyd kirin. Wekî din dengê bayê, dengê pêlên behram, dengê gurjandina ewran, dengê ajalan heywanan jî qeyd kirin. Her wiha ji hinek zimanan müzik jî hatine qeyd kirin. Mesajên nivîskî yên serokên demê yê Amerîkayê Jimmy Carter û sekreterê giştî yê Neteweyên Yekbûyî Kurt Waldheim jî li ser plakên cih dikirin. Lê tişta herî giring gorî min şandina mesajên bi 55 zimanan e. Belê bi 55 zimanan xwastek û silav jî li ser plakên zêrîn hatin qeydkirin û ji bo kes an jî şaristaniyên fezayî re hatin şandin. Di nav wan zimanan de Sumerî, Akadî, Latînî û Yewnaniya kêm jî cih dikirin ku ew zimanan niha mirîne tune ne. Li aliyê din li gel îngilîzî, elmanî, erebî, farsî, çînî, îspanî û her wekî din hinek zimanên Afrikî, Asyayî jî ku zimanên folklorîk û heremî têne hesibandin di nav wan 55 zimanan de cih dikirin. Gorî hesaban ew 55 ziman teqabûlê nüfusa 165 li ser dinê dike. Ba ava yektin bibêjim, heke rojek ji rojan kesek fezayî an jî şaristanek fezayî vê plaka zêrîn bi dest bixe û deşifre bike, wê 55 zimanên dunyayê guhdar bike ku ew jî teqabûla 165 nüfusa dunyayê dike. Ango ew ê derheqê ew qas nüfusan da agahdar bibin. Belkî rojek bi dünyaya re ketin tekîliyan, ew ê derheqê nüfusê din jî agahdar bibin. Gelo bibin û çawa bibin. Deka em rewşa Kurdî binêrin. Gorî hinek îstatîstîkan wek mînak îstatîstîkên li ser Wikipediayê, Kurdî li ser dunyayê zimanê mezin ê 29yemîn e ku ew îstatîstîk gorî kesên bi çi zimanê diaxivin hatiye diyar kirin. Ango gorî nüfusa bi Kurdî diaxive, Kurdî zimanê mezin ê 29yemîn e di dunyayê de. Li gel vê rastî Kurdî li ser plakên zêrîn ê Voyagerî de cih negirt. Bi Kurdî tu mesaj neşandin, tu müzik tune wêneyekî derheqê çand û şaristaniya Kurdan jî neşandin. Lê bi zimanên mirî mesajan şandin. Her wiha bi hinek zimanên ji Kurdî kêmtir têne axaftin jî mesajan şandin û bi sê zimanên serdest û dagirkerên Kurdistanê jî mesaj hatin şandin. Ango bi Tirkî, Erebî û Farsî. Çima cî nedan Kurdî? Eger statûyekê te tune be, tu xwedî hêzek nebî, gotina te di pergala navdewletî de xwedî qîmetek nebe, helbet zimanê te jî, çanda te jî, nasameya te jî wê neyê dîtin her tim tune bê hesibandin. Mesele Kurd û Kurtasî ev e. Hewcenîne ku kûr û dûr em li ser vê meseleyê rawestin. Ew rastiya meseleyê ye. Li aliyê din ka bifikirin. Em bibêjin ku rojek ango qasî 100 salan şûn de keşta Voyager rastî hinek fezayîyan hat û wan jî plaka zêrîn deşifre kirin û bi dunyaya re ketin nav tekîliyan. Şûn de jî xwastin ku şandeyek bişinin dunyayê û hîn ji nêz ve mirov û xweza, ajal, çand û nasnameyên li ser rûyê dunyayê nas bikin. Lê şandeya wan em bibêjin tevî keşta xwe li Amedê, an jî Hewlerê, an jî li Mihabadê dadikeve ku li wir ala rengîn daliqandiye û dibiriqe. Mirov jî bi Kurdî diaxivin. Lê ew kesên fezayî dema ji keşta xwe têne xwarê matmayî dimînin. Nizanin bi çi awayî silav bidin.
لورا او کسین لآمد حولری قامیشلو آنجی محبادی به زمانک جدا داخن که او زمان لسر پلاقا زیرین نه هاتبو قید کرن. فضاییین فقیر تنه به زمانین لسر پلاقا حاطنه قید کرن دزانن و دکارن سلاوا بدن. لی اوی چی بکم دم راسی مروین به کردی داخن دینه. بگومان کردین میین دستفره و دلخوش وان فضاییان به دل و جان پیشوازی بکن و اک میوان سرسران و سرچوان جی بدن وان باورم د دم کرد به وان کردی جی بدن هین کرن. لی ده همان دمی ده اوی ترکک آنج عربک آنج فارسک در بکوه وره او ببیجه. کرولو آنج کچی اوید خاپینن او نه کردن اصلی خواه ترکن آنج عربن آنج فارسن. دورن تماشایی. فضایین بلنگاز جی تولی مسئله کردان و داگرکری وان ببن و گلو اوی چه بکن. بله او تشتی من گوت همو فرازی بون یعنی او تشتی من ایداوی دا گوت که کشتکش فضای وره کردستانی دا که فلان. لی لگل وی تشتک راست هیکو قاسی آسروی دین ده فضایی قاسی ستیکن لهر دری گردونی بلاو بونه و قاسی کوزموز راست او تشت. او جی انکار کرنا کردیه انکار کرنا کردانه که او به سایه ویجری که هیچ قادا ناستیر کن آنگو مسئله کردی ایدی اینترستلره. او گوتنا داوی اگر ممکن با گلو و دخواست به کردی چه پیام بشانده جه فضایی را کی جان ستران آنجی کلامه به کردی بشانده جوان را من دخواست چه بگوتا هندوزانن منی بگوتا هی ذکرشین فضایی کرد هنه او هونجی تجاری وی راستی انکار نکن ها نخاپن بدک و دولابین ترکان عربان و فارسان منی پیامک بوسا بشانده و وک موزیکشی سترانا از کردستانم به دنگ سرحدو و شهید خوزان سرحد جوان را بشانده. مزافم از باوزم از آگرم زوستانم پاییزم از بهارم از هاوینم مهابادم خامشلو هولیر و آمدم از باکورم باشورم روژاوا و روژلاتم از آخازی و زیرم پترولم از دولمندم شیناهیما از کلیرکم کسکو سور و زرم خوزای بده و مرارات و زاگروسم از سرحدم بدینان از درسم و بوتانم کانیا جیلما گولا ارمی و وانم از آواشینم منظور دیجله و فرادم از نمرودم از کیفم از مموزینش بو مروواهی سرچیای جودی لیمانم روژه درتینم نوروزم كاوا حسم كارم از زردشتم صالح الدينم از بير سلطانم نافيه سميران كتجمدم از ديروكم از قلم از آخم از كردستانم از بلم از برفم و بارانم از تیر بازم آزمانم از بای زوزانم از باری گرانم کلو برینه هزار سالانم از کوینا خسورم زخت و ظلمه را قربانم از یسیرم بندستم از گرتی زندانم لشکر روژه ما خود پاریزم از برخودانم هیوی دارم سبا سرخبونم سبا رزگارم از ولاتم نتوم دلی روژلاتا نابینم از زاروگم و دایکم گازی ما و شهیدم دایکا اگید هایری مظلوم و کمال بیرم قهرمانم بریتانم زیلانم از بریوانم دست خوراتکم و سری خود دهجینم دایکا ملا مصطفى شیخ سعید و بدر خانم 29 جارا سری را کرم از سرهلدانم تک و شینم شرگرانم از باورم و آرمانجم از هیویا آزادم از کردستانم